Mesela me li ser çi bû? Avan kesê ku dibêjin îhtiyac bi hedîsa nîne. Em ê bi Quranê tenê emel bikin. Ji Quranê pê ve em tiştekî dî qebûl nakin. Yanî mana ku em ji Quranê pê ve tiştekî dî qebûl nakin, niyeta wa pê yanî hedîs in. Hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam qebûl nakin. Gava hedîs ji dewrê derxistin, ji bo ku êdî Quran di destê wa de bibe weke leyîstokê haşa. Her kes bi ser û dilê xwe wê ayetê bi derekê ve bikişînê. Wata got tu hedîsê tu ji dewrê derxî, êdî kes li gorî xwe fikrê xwe wê Quranê weke fikrê xwe eyar kin. Xwe weke Quranê eyar nakin. Ya Quran ji kê re hatiye? Ji Pêxember re aleyhissalatu vesselam hatiye. Yê ku xweşik û spehîtir ji hemû kesî bêhtir Quranê fêhm dike, Xwe Teala pê daye fêhmkirin Pêxemberê wî ye. Xwe Teala Quran bi pêxemberê xwe daye fêhmkirin. Êdî pêxember jî wê Qurana ku Xwedê pê daye fêhmkirin ji me re dibêje. Dibê na wela ez hedîsa qebûl nakim. Ê wekî ku tu hedîsa qebûl nakî, tu tefsîra pêxember ku li Quranê daya yanî ew ayet wê çilo jê werê fêhmê pêxember Bi me daye fêhmkirin çêtir fêhm dike. Tu tefsîra pêxember qebûl nakî lê tu tefsîra ji Quranê re çêdikî. Evan îlahiya çi ye? Va profesorê ku wilo derdtêne ser televîzyona wan a û derdikevin dibê em hedîsa qebûl nakin û Quran tenê besî me ye. Ê ew bi xwe belkî 40 kîtab, 50 kîtab yê hineka sed kîtabê wa kîtab ji xwe re nivîsandine û wa kîtabê xwe difiroşin. Û ji xwendevanê xwe re dibê va kitabê me bixwînin. Ya wekî ku Quran tenê bes e, di Quranê bide we, tu çima kitabê xwe tu difiroşê we? Tu çima kitabê xwe ji wa re îmze dikî? Tu çima didê we? Wekî ku Quran tenê bes e. Quran ne ji te re nazil bûye, Cebraîl neaniye ser te. Tu heqê te heye ku tu tefsîra li ser Quranê çêkî, lê tu dibê bila pêxember ku Quran jê re hatiye bila tefsîra çênekî. Qey tu ji pêxember bêhtir Quranê fêm dikî. Divê got Quranê weke famkirina Muhammed tu fêm bikî. Evanê wilo ji rê derketîne û hineke dî jî bi xwe re ji rê derdixin.